Tuvalet, tuvalet. Abi tuvalet İkinci kanal. Abi tuvalet tertemiz ondan sonra. Haftaya tournaj ya. Nerede? Oğlum. Bak halıs var, halı halı. Ha? Halıs bura var. Yok, bayandır oğlum. Biraz zor. Ya ya hayvan Oğlak kalacak. Oğlum. Mahalleden bahsediyoruz. Bir kişinin konuşması Oğlum. Gidelim yukarıya orada da konuştular. Orada, İzmo evet. Bireyiminin Ronya çaviminin. Duruma ve kanalê em pir pêrhesiz bin, nexweşê me hene, sebî hene, sebî dikevnekê, diyalîz asasiye, extiyarê me hene, bînayê min nikarin ber derê xwe rû nikarin pencerê xwe vekin, mêvanê me nikarin werin saetkî du saet bisekinin. Em dixwazin ku pîskayê paqij bibe, serê were girtin, em ji xwe re hevin doğalgaza me nayê, ji ber ku divê av tê, em dixwazin doğalgaz were vê derê jî. û paqijiyê dixwazin, bînayî em nikarin. Em nikarin derê pencerê xwe vekin, em nikarin ber derê xwe rûnin. Û yanê va divînin yanê dî, yanê dîtin û gotin divê meselekê nebe yek li va hûn divînin jî çawa ne. Belediye re jî got kî hat serê, kîjan partî hat, kîjan ew hat serê, got em ê li serê çêkin, em ê li serê seknandî bin. Kî hat lê dirênin, bînayî dibînin, pîslikayî dibînin, diçin û hûn hew tên. Vê em nikarin, zam çi engel e, wiya engel e, her tişt ve engel. Duruma ve kanalı istediğini kadar nexweşî tê dayê. Yani ji salixê re jî nebaş e û ji nava ji sebiya re ji maliya re ji der û dorê wî re ji her tiştî re nebaş e. Heywan şecet dike xwîne heywan tevî wike virda tê derbas be. Wî ji te pê re berde ê ji dibe ana baba gunî vira. Em tê de îdare nakin, derbas nakin, nikarin yani. Her salê carkê wê leyê rabe vî pîslixê tev tê atke vira ejan bi mêra bi bêra bi milê ejan paqij dike. Ne dîsk tê, ne belediye tê, ne ê qaymê tê, ne ê ne qaymê tê. Xwe davê wan, davê dest û piyê wan kes nayê. Yani sanki em dî li hatine vira. Ya em jî însan li vî memleketî de, em jî merivê xwe ma bira gotina me jî pere bike. Bira gotina bu çend ya do pêra neçûn belediyê. Min ji wan re gotiye. Ez hatim ku ez ber başxanê wan ji başxana vê ji başxana nehazir bû çû Diyarbekirê tu toplantiyê. Zanî endê min taqa nekin diye zeherim. Ez parî sar hesizim. Yani em hesiziyê me, nexweşê me, extiyarê me sebî çilû ayek ji vê malê hat. Mêvanê vana bû ad virda ket xwe ket navê ava pîs. Tu ewkî delîlkî me xweş tune di virda. Rehetîka me xweş tune li vira. Çewra me a ji vê hanê û heta a ji vê malê ji derbas re avê derê. Aviya ev soruna mezin ev e. Em di virda hesiz dibin, pir hesiz dibin. Yani her imkanı me di virda yani zirar lê dikeve. Her tiştê me mesela ley radbe dikeve vî baxçeyê, duya da wal xanî ba ketiye. Dovirda boriyê da tê dikeve hundir temamê cîraxê me bi vê leya hanê re dikeve nava mala min. Em hê Sîriya dîne ji berê divînin. Mesela qewle diwar gaz bû, av bû, ava min away. Ava min ser ava rêxa vê newalê ser rêxê da ye. Endê min dara da bilî bilind kiriye, ji nava newalê me bilind kiriye. Yani wek ku ji wînî pîslix çê nebe. Tekel û her tişt hema tekelê motora ereba. Te vat li vir asê bû, hê jî xwe tu bînî. Li vir asê bû ondê av van dere. Endê nexweşî çê bû. Av çû nava van baxça, av keta hundira, av çû van mala. Mêşê me hene. Mêş ne ku tune hene, hene lê weka berê tune ku ma çewra me parêkî davênekî îlacê hinkî azalamış dibe lê feqet vira re bêkeyse. Nayê vira ama ad virda derbas be ew qas. Yani ji vira ji mêşê re ji her tilû re ne baş e. Yani ji meyva re jî ne baş e ev newal vekiriye. Meyva me nabe meyva di virda. Yani zirar dide ki zirar deme can û mal tev. Em vana dibêjin yani bira em reca dikin yani bira me jî bikin şûnda xwe weka xwe. Mesela li wê derê başxane, başxane belediye. Ev ê dîskê, ev ê filanê. Bira ew bê li vir rûnê me bikin cihê xwe, ew bira li vir be em herin cihê wan. Ku li vir îdare kir em ê jî îdare bikin. Ku ji wan re xweş be em ê jî xweş bikin. Em vatandaş binin, vergiya xaniyê xwe didim, ava xwe didim, elektrîka xwe didim. Yani her şey tiştekî îcab bike dewlet ji min bixwaze ez didim. Çi mana li min napirse li mala min napirse li ewê min napirse. Dirûmay qe nabe, kutî ye, pîs e, xwîn e, rêx e, her tişt bi ser me de tê. Ji xesta kem heya vira pîsilik bi ser me de tê. Min reca hêvî kir me got sebiyê me dikevin êkê ew ê bifetisin. Me dîlekçe da, wele belkî 1000 dîlekçe me da natin. Wextê raya tên qurba heyran in û indî nayên. Ez diyalîzim, zariyê me ew astim e, nefes daliqî pê re ye. Diya min e nexweş e, extiyar e, zarokê me hûr in. 40 50 hev nifûs li serê ye. Ma li xwe bira nefsû qiyas bikin ku ew îdare bikin me jî îdare kiriye. Ji mêşa, ji kurmka, ji her tiştî, ji mehra jî bîle em îdare nakin. Welat termê heywan hatiye ketiye, çêlek ketiye vê dere avê avêtiye hundirê min. Hê jî şile hundirê min. Hê jî hundirê min şile. Xwedê zane min textî rakiriye ku kurm ketinê kê. Îdara me tune ye. Em reca dikin, reca Heya Enqerê jî min gotiye ez reca dikim. Min gotiye sebiyê min bikevê kê, ez dîlekçe didim heya Enqerê daweçî me ê ku sebebê vira be. Ku çê nake. Ala ez ev dibêjim. Bîn dide wele bîn dide. Parî pê me xwe te televîzyonê jî wele. Heta li Enqerê dîtin me tê de, me te Stenbolê me tê de dîtin. Dikem çav bikin. Na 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 em nikarin. Xwedê wekîl e la em nikarin. Em ê çima rabin vira bikin. Ji wê bînê wan pênc deqe din tê bînan kir me dibîne nikarin derbas bibin. Ew tê tewa hundirê me were. Ev xweda wekîl e. Dikeve eywanê hewşê yan nakeve eywanê te eywan bilind e. Ê dikeve hewşê dikeve vê embara me xorê. İki sefer iki tane kaymakam geldi buraya. Buraya geldi. Ondan sonra kaç tane muhtar geldi. Belediye başkanı bir dahil o da geldi. Herkes geldi. Burayı bakmaya geldi. Yani e, bütün muhtarlar da geldi. Burayı kontrol etti. İki tane e, kaymakam da geldi. Yani kimse ilgilenmiyor. 10 yıldır biz bu rezilliği çekiyoruz. Yani ilgilenen yok ha. Herkese dile getirdik. Bütün kaç seferdir medyaya verdik de medya da kimse ilgilenmedi.